Îro li çar bajarên Rojavayê Kurdistanê hilbijartinên Parlemana Sûriyê bi rê ve çûn. Lê mixabin hejmara Kurdên ku bûne parlamanter gelekî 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 kêm e. Li seranserê Rojavayê Kurdistanê tenê heşt parlamanterên Kurd hene. Yanî li gorî nifûsa Kurdan qet nebe pêwîst bû hejmara wan di navbera 30 40 kesî de ba. Lê heşt kes in. Niha li Parlemana Sûriyê ku ji 210 kursiyan pêk tê tenê heşt parlamenter êdî bûne yanî heşt Kurd bûne parlamenter li Rojavayê Kurdistanê hemû yanî ji Dêrikê heta bi Efrînê heştin endamên parlemanê yên Kurd. Hinek ji wan serbixwe ne, hinek ji wan jî ji aliyê partiyên Kurdî ve hatine destnîşankirin. Yanî baş e ji bo ku okey werin vê derê, werin vê derê. Şeş parlamenterên Ereb in, yanî heşt Kurd in, şeş Ereb in. Me vîdeo ji we re amade kiriye, vîdeowol ji we re amade kiriye. Hûn ê bibînin, binêrin. Yek. Parlamenterên Kurd pênc ji tevgera siyasî ne yên ku hatine hilbijartin, sê kes serbixwe ne, vê jî bînin bîra we. Di sala 1990 de, 1990, neh parlamenterên Kurd ji aliyên siyasî ve hatibûne hilbijartin û derbasî parlemana Sûriyê bûbûn. Neh. Niha çend in? Heşt in. Ez behsa 1990 dikim. Sê endamên ENKS'ê ne. Endam û berpirsên PDKS'ê. Yan jî PDKS jî partiyeke sereke ye di nava Encûmena Kurdî ENKS'ê de. Kî ne? Yek endam parlamenterek ya Partiya Wekevî ye, serokê Partiya Wekevî jî Ne'met Dawûd e. Yek ji Partiya El-Wehdê ya Kurdistanî ye, seroka wê Fesle Yûsif e, ji xwe Fesle Yûsif bi xwe jî bûye parlamenter û sê kesên serbixwe ne. Werim ji Efrînê dest bi hejmara parlamenterên Kurd bikim. Doktor Rengîn Ebdo parlamentereke serbixwe ye. Şêx Seîd Zade endamê PDKS'ê ye û Mihemed Sîdo jî endamê PDKS'ê ye. Yanê li Efrînê sê ne, yek ji wan serbixwe ye, du yên PDKS'ê ne. Li Qamişlo temaşevanên hêja Ridwan Sîdo ji Partiya Wekevî ye, Serokê Partiya Wekevî Ni'met Dawûd e, Kîm Îbrahîm serbixwe ye û Ebdulhelîm Elî Ereb e, Mehmûd Madî jî Ereb e. Ew Qamişlo bû. Hesekê Fesla Yûsif heye. Fesla Yûsif ji aliyê Partiya El-Wehdê ya Kurdistanî ve ye ku Fesla Yûsif hem bûye parlamenter hem jî seroka wê partiyê ye. Omer Hayis heye, Ereb e, pêkhateya Ereb e. Îbrahîm Elî heye, ew jî ji pêkhateya Ereb e. Dêrika Hemko Ehmed Mûrad e, serbixwe ye û Elwan Ayd e ji pêkhateya Ereb e. Bêm Kobanê, li Kobanê jî îro hilbijartin hebû. Ferhad Şahîn serkirdeyekî PDKS ye, Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî û Şewax Esaf jî ji pêkhateya Ereb e.